Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana rokî însanekî û marekî bav re hevaltî dikin dibin em ê bibin destebirakê hevdû. Û bav re digerin dibin me derbasî wî ya li memleketê dinê bibin diçin diçin çemekî dikeve pêşiya wan. Însan piyê xwe hil dide ku li çem xe Mar dibê wele birakê însan dibê ez nikarim li çem xim dibê ez soberberî jî nizam dibê ez ê bifetsim dibê ez em neçin derbasî wel nebin însan dibê wî em destê birakê hevin xwedê jê razî dibê were ma xuristiyên bilefîne û ez ê te derbas kim deqê pir pir av bigije çoka min wan dera em ê derbasî were te deynî erdê dibê bira be. Ma radibe li stiyê însan dilefe, diçin nîvê avê, parî av hîndî kûr bîye û mar dibe birakê însan dibe çi dibe bawar ke ez ê bi te vedim. Ya dibe aman, yaman, vê bêbextiyê min te xelas kir, min te anî vê derê vam derbasî wî dibin, ne pîlanê me li wî alî hene, em ê ortaxî bi hev re bikin. Wela dibe ez ê bi te vedim. Kur me dibe. Êm însan dibê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah dibê ax ax mar dibê xêr e çi bû birakê însan dibê neyse dev jê ber dibê wele miraqekî mir ma ema dibê dev jê nana dibê bêje miraqa xwe bêje dibê dibê wele min wan çavê te miraq dikim digot rokê çavê te paçî kim û mir ma ê dibê a stî xwe dirêj dibê aşa çavê min paçî ke ma însan dibê xirp stî wî digire stî wî marî digire. Tabi nava çem daye nikare hêdî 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 çem derbas dibe diçe wî alî. Tabi mar xistî wî lefandiye. O serê mar jî destê însan daye. Yani keysa wî xweşik tune wî berdeyê pê ve de çawa bike. Diçin wî alî rovî kî li wî alî ye diçin ba rovî. Dibê birakê rovî însan dibê matine şerîetê. Dibê şerîeta we çi ye? Dibê şerîeta me hal û mesele ev e. Em bûne dest birakê hevdû. Matine nîvê çem dibê ez ê bi te vedim. Û dibêje ka şerîeta me çi dikî? Rovî dibê birakê mar dibê ka ji stî were xwarê te bîna wî çikan re beno nika nefes bistîne ka were xwarê şerîet wawa nabe tu jî îfadeyê xwe bide ew jî îfadeyê xwe bide. Wala mar ku ha dibê re mar hêdî dî xwe stî berde dibê here awra bisekine barî dûrî me were dibê ji bo ez li we godarî bikim dibê. Însan li vir e, rovî li vir e. Rovî dibê însan, dibê ew çi ye, dibê mar e. Dibê pekê viyê ber te çi ye, dibê dar e. Dibê de rake dar, lêxe bikuje neyar e, wî marî bikuje. Însan radike wî darî û tep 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 li marî dixe mar dikuje. Piştî ku mar dikuje, Wî rovî radiçe dike, radibe, radike wî marî ewa weka vê tizbî ewa dûz dike dibê birakê mar. Dibê biratî ewa dûz xweş e. El te nirin fetlonek di te de hene fetlonek. Bi fetloneka nabe. Îca gelî temaşevana el dewra me îro jî nirin bawer ke Di hevaltiya me de jî, di biratiya me de jî fetlonek hene. Heta menfîet hebe em hevalê hev in. Gava menfîet diqede weka mar em êdî bîra hev dikolin yanî. Em ne wisa bin yanî. Îro dinya ye, sibê axîret e. Û em zemanê berê jî ji bîra nekin, ê pêşiya xwe jî ji bîra nekin. Binê rovî ders dide me însana rovî. Em dûz bin hev, em ji hev re dûz bin, em ji hev re dûz bin. Ku em ji hev re dûz bin û huzûr jî têke mala me, bereket jî têke malê me û em ê ji hev re pir baş bin jî. Wê huzûr jî têkeve cînartiya me jî her tiştê me jî. Em dev ji biratiya ji dil bernedin û em dev ji Rebê alemê bernedin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê Xweda bin.